Doktor Azad Doskî şarezayê yasa navdewletî mêvan min e. Kerem ke doktor bi xêr hatî. Ser çavêt min. Were bi pêş bê zehmet hêşta. Gelek bi xêr hatî. Mustafa Kazimî bo razîkirina dilê serok û serkirdey û alîgirên Heşda Şe'bî dîsa tişta Washingtonê. Vekişandina temama hêzên Amerîka li ser axa Iraqê mijara serekî ye ev e cara duyem e seredanê bo vê armancê pêk tînît. Tu çava rê çi dikî? Belê, destê berêzê te xweş bit. Li rapora berêzê te gelek başî amaje hebûna van mîlîşyan ku xwe zêdetir ji 80 mîlîşyan dibîne. Serdana berêz Mustafa Kazimî wekî em zanîn li kabîna Trump de serdaneke giring encam da. Bi nêrîna min ew ê duh hêzên Amerîka li dijî Milîşyayên bi taybet Hizbullaya Lubnanî û Seyid Şuheda li çabijî li şirîtê hidûdî beyna Iraq li parêzgeha Enbar encam da. Tiştekê çabijî çaverêkirî nebû. Çunkî padina Biden ev milîşyayên ku ser bi çabijî Tehran in zêdetir 40 kiryarên leşkerî li dijî berjewendiyên Emrîka encam da. Her li duhî beyannameya Wezareta Derve ya Emrîka gelek bi ronî amaje pindê vekir ku ev e 40 caran zêdetir e berjewendiyên me û behs ji konsuliyeta wan li Herêma Kurdistanê li Hewlêrê ku çawa bi balafirên bê balafirvan doron kiryarên terorîstî hatine encamdan. Bila Îman Xan bi girêdayî bi girêdayî bi rewşa siyasî ya Iraqê ve û çi bête kirin. Ez şêm bêjim bi hebûna van mîlîşyanan û girêdayî destûrê Iraqê ve bi taybet ewên ku dem bû demekî hêriş dikene ser devera kesik manteqa Xedrayê Bexda ev e wisa nîşan didet ku Iraq haletê ez şêm bêjim bi layenê qanûnî ve Iraq haletê la dewlet e. Çunke li demekî de tu şê behsê destûr û siyadet dewletê bikeyî ku eslen çawa bêjî hikûmet li devera kesek de desthilat li ser van mîlîşyan de venîne. Me dît her li duhî jî bi dax ve Berêz Mistefa Kazimî beşdarî li nimayîşeka serbazî li salvegera damezrandina Heşda Şe'bî kir li devera Diyala ku zêdetir 20,000 çekdarê tên li Iraqê de û bi çekên giran ve gelek cara gevin hindê dikin ku şên li demê çend demjimêrekan dan hikûmeta Iraqê ji kar bixin yaxud devera kesik bêxine û me dît jî çawa berî mehekê Kurd bû çawa serkirdeyekê xwe ku tometbar bû li dîf madda çarê tîrorê xwepişander kuştibûn li navça Sewz de yanî min vêt gelek bi kurtî amaje pê bikem kuştina Hîşam Haşimî kî bû Çendîn dose hene li dijî wan serkirdan ku ku bi çekin belê bi tekîd ve ku yanî em ji bîr nekin Thewret Tişrîn ku şorişa Tişrîn saha tehrîr ew dirûşm ku li hatine bilindkirin ji bal xwepişanderan ve piraniya wan li dijî wan serkirdan bûn her ew bûn jî ku bi gule û qenasa û bi sîlahên katim çalakvanên xwepişanderan. Bica qesdê min li vê rê de reîsî çi ye? Ez wekî yasanasek min vêt amaje pê bike. Nûke bangeşeyê hilbijartina nêzîk bû. Baş e. Ev e dixwazin new'en ma tewacuda siyasiyê wan jî alozî berdewam bê ji bo hindê kontrola emeliya siyasî bikin. Careka dî jî yanî îman xwe em ji bîr nekeyn 2018 li Me'ravê Bexdadê dewlî wextê tirêlekê sindoqê hilbijartinan ji vê rê dihat û ji rexê he derdiçû ev e kî bû? Divên taybet jî vêga vê şandiyê Netewê Negirtî jî Berêz Balaxirs amaje pindê ve diketin û Serokkomar jî û Kazimî jî amaje pindê ve ket pêdiviyê hilbijartineke paqij bête encamdan. Nêrîna min bi hebûna zêdetir 80 mîlîşya di nav çawa bijî li Iraqê de behskirin ji encamdana hilbijartineke paqij gelek zehmet e. Belkî Baş e mumkin e ev plana Mustafa Kazimî bîtin ku ew di desthilatê de bimînîtin. Di van şert û mercan de razîkirina Heşda Şe'bî ji hêleke din piştguhxistina bi hezaran xwepêşanderan çawa mumkin e? Bi tekîd eger em berê xwe bideynê jî li du şeqan de. Beriya demekî jî Kazimî gelek hewar dikir ku eger hat û hin neêne li bin çetrê hêza leşkeriya Munazamê Iraqê belkî hin muerez bin bo her kiryarekê serbazî ku ji bal welatên hevpeymanan tête encamdan. Belê rexê dî de ez li gel berêzê te de me. Gelek caran Kazimî yanî dirûşmê hindê bilind kirî ku ev mîlîşya û qanûn jî bi wanê derçûy. Qanûna rêxistina Heşdê Şe'bî li dîfî qanûnê ku girêdayê enzîma dîfa. dîfaî ya Iraqê ve. Pêdivî nake tu te supayek hebit ema li ser supayê de mîlîşya li ser Wezareta Berevaniya Iraqê bit. Qesdê min çi ye ez gel berezê te de me. Helbijardin nîzîk bûa. Wextê helbijardin li Iraqê de nîzîk bit, erebî dibêjin ew ke'ka siyasî, kêka siyasî çawa dabeş biken, nav mala şîe de, sunne de hemî tiştek warid e. Nêrîna min. Belkî Kazimî jî gemeyekê siyasî diket ku divêt belkî em zanîn ku kiyanekê siyasî nîne, xudan kutlek nîne, belkî bo xula duyê bi xwe ewar. Ema ser hisaba hevwelatiyekê çawa bijî xêr ji xwe nedî. Ew dirûşm ku li saha Tehrîr hatine bilindkirin û û hemû kiyanê siyasî jî amaje pêndê ve dikin bi Kazimî jî ve pêdiviya Iraq bête berî demekê kûr jî ew mu'temerê mezin ku li serokê Misr û Urdin jî amaje bû ku divên Iraq new'en ma îhtîwayê dewletên erebî biketin û bibête beşek ji welatan ku rolê xwe hebit. Ema hebûna van çekdaran ve tenê yek axiftin dixwt. Peyameke Êranê gihandiye hemû welatên Kendav bi taybet jî Siûdiye em ji bîr nekein û Emrîka ku tewacida min li Iraqê de girîng e. Hin min bê bê hebûna Tehranê li devera kesik hin nekarin behsê tiştekî bikin ku kontrola Iraqê bikin. Ew xwepêşandanên Evrûkeyên alîgir û serkirdeyên Heşda Şe'bî tu çawa dibînî ku tê de Falih Feyaz û Hadî Amirî û Qasim Erecî dihatine dîtin hemû jî behsa tolvekirinê ji Amerîkayê dikin. Bi re'ya te Ew tolvekirin dê ber bi kîjan arasteyî bî? Ji xwe ew biryar nebûn ku xwepêşandanên xwe bi dawî bînin. Lê germa Iraqê wiha kir ku ew birevin dîsa malên xwe. Lê dîsa çaverêkirî ne ser hilbide. Bi tekîd ve Îman Xan berêzê te bi raportê de behs ji kuştina Ebû Muhendisin û Qasim Silêmanî kir ku li îlama erebî bi Hadîsetil Metar hatiye naskirin li Bexda. Eger eve peyamekê jî bila em du tişta cudahî bikin. Îran, Tehran şindê têgehiştibû bi nemana Trump yaxud Hizbê Cumhurî new'en ma li aliyê leşkirî ve Emrîka di new'en ma nerm bit. Lêdana ew ew zerba eskerî li duhîl li sinûrê beyna Qaîm Enbar beyna Sûriya û Iraqê de peyameke gelek wazih bû bo Tehran ku nemana Trump jî Lêdana mîlîşeyan li her demekî de warid e. Ew ê berezê te gotî. Li vêrê de nêrîna min ew e, hêvîdar im serkirdên Heşdê Şe'bî ewî şaşiyê encam neden ku çawa hêriş kirine ser balwêzxaneya Emrîka li devera Kesik, bi taybet jî peyam bo Hadî Amirî û Qeys Xez'elî. Ev e gelek wazih e ku her du serkirdên Maşallah xwe xudan kiyanê siyasî ne jî nav parlemanê. Ema Qeys Xez'elî new'en ma ku xudanê milîşyayê serbazî bi Esaîb Ehlil Heq ve girêdaye û Hadî Amrî hêza Bedr e. Nerîna min dûr nîne çarenivîsa wan heman Qasim Silêmanî û Ebû Mehdî Muhendis jî de biçitin eger hat û çunkî beyanameya Wezareta Derve ya Emrîka gelek rûn e. Gava ku ev dibêjin dê tolê vekin bi reya te dê bi çi awayî tolê vekin pirsiyareka min a dijî heye girêdayî Kurdistanê bi kurtî. Belê. Tolvekirin dîtina min niha tinê dirûşmek e. Çawa bijî bi sponseriya Tehranê ev dirûşme têne birinkirin. Çunke ji bîr jî neke rexeka dî jî de doseya etomî û ew gotûbêjin ku li Parîs têne kirin wesateta Feransî de peyamek jî bû bo Emrîka ji wî lêdanê ku êdî tu bê rêka mêzê guftûgoyê bigehine netîcekî ne wekû rêka van mîlîşyayên serbazî li berjewendiyê me bêxê metirsî li Iraqê. Başe Doktor Azad Kurdistan di vê navberê de di kîjan hawkêşeyê de cih digire? Bi nemana temama hêzên Amerîka li ser axa Iraqê tu dibêjî bihêne veguhastin bo Herêma Kurdistanê û wê çaxê dê çi bibîtin di van şert û mercan de ku di şeş mehan de çar caran hêriş bi dron û mûşekan li ser Hewlêrê hatin encamdan? Bi dîtina min hilbijartinên Parlemana Iraqê pêşwext bo meha deh hatiye destnîşankirin. Ev e heyva neh em diçîne propagandê. Yekrîziya navmala kurdî. Yanî tu ji bîr neke vê gavê bi dax ve deverên veqetiyayî madda 140. Ev e eslen tu berê xwe bidêye ne hêzeka serbaziya munezeme kontrol kirî. Belku ji bal mîlîşyayan ve û wekî min destpêkê jî amaje kir zêdetir 80 mîlîşya nizanim vê gavê dibêjin Eshabil Kehf jî zêde boye tê de. Yanî bi rastî kontrolkirina van mîlîşyan gelek zehmet e çunkî ecendayên derve bi taybet jî belê li Kurdistan dîtina min min viya amaje pê bikem yekrîziya navmala kurdî girîng e li nav hikûmeta îtîhadî jî de bi taybet jî nav parlemana Iraqê de û bi nêrîna min jî ew e ew hizbên ku li vêrê li vêrê bi navê opozîsyon behs dikin. Dirûşman dihavin Herêma Kurdistanê. Bila bo demekê Kurd biçine Bexda bizanin siyasetkirin û bidestxistina mafên destûrî çend qurs e. Piştî hingê xwedanê dirûşmên mezin bin Herêma Kurdistanê. Baş e. Doktor Azad Doskî, şarezayê yasayanî û dewletî gelek spas bo şiroveyên hewê dewlemend. Tu her hebî. Serçavê te. Xêr hatî.